Li serbana vî xaniyê ku piştî derbiderbûnê lê bi cih bûye, şêwekara Efrînî Berîvan Hemûş bi rengan hestên xwe xêz dike. Her çiqas şer û koçberî êşa mirovan zêde dike û guharînê tîne, lê Berîvanê ew hest di xeyal û bîra xwe de bi şêwazeke din vedigerîne ser tabloyên xwe. Kontrastek metin hebû. Hinek di alî em bibîn ve yanî rengên vemirtî di alîkî de jî ew qas wek em bibîn hicûmek rengên germ û rengên vekirî hebû. Min xwest ew şewqê rengan ew şewqê ku di xwezaya Efrînê de venemirê. Malbat û mamosteyên Berîvanê ji çûkanî da behreya wê dîtibûn. Lewma jê re bûbûn pişt ku ew xwendina xwe li zanîngeha Helebê bidomîne ku roj bi roj ev behreya wê dihate pijandin, ne tenê di wênesaziyê de lê di çêkirina karên destan de jî. Karê destan bêtir min dixwest berdewamê ew çandê me yê kurd, karê ku jinê me kurd tê de tê naskirin, ew herefiyê karê desta de. Hunerê herî mezintir ku bi destan ewqas cuhd, ewqas hezkirin, ewqas xweşikbûn, ewqas lihevhatî di wê tiştî ku rengan li hev tînê di wê karê de yanî tê naskirin. Bêrîvan bi tabloyên xwe beşdarî gelek pêşengehan li hundir û dervayî Sûriyê bûye ku tê de enerjî û stetîka jinê derdixe pêş û dixwaze hunera rengan ji bo her kesî bibe derman. Yanî tabloyê min her tim tê de weke em bibînin navhîzek ew derîk hebe. Di her tabloyekî derîk yan jî pencerek hebe ku însan tê de di wê nuqtê de Wê pencerê de vekê orta wek îlacek nefsî bê lon yanî ew reng îlacek nefsî bê yanî ew ev tişta jî tu zanê mesûliyek e. Hunera şêwekariyê çavê mirov li gelek tiştan vedike û mirov derbasî cîhaneke din dike. Berîvanê jî nasnama û koka xwe daye pêş û dixwaze bi cîhanê bide naskirin. Newroz Reşo Dengê Amerîka.